Şandî şima weş bo temaşakerdoğê erciyayê ma bi yewna yew bernamey Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Misafirê nê bernameyê mi birêz Ezelî Doğanay o. Ezelî Doğanay cigirayox û nuştox o. Ma no bername de peroyê edebiyat û huner ser o mamosta Ezelî Doğanay de sohbet bikerê. Ti xêr amê mamosta, sarî çiman ser amê. Şeva rojê şeva her çima ku li ser weş bûne temaşevan û serikî. Belê temaşekerde êrceyê Ezelî Doğanay esil xwe Dêrsimic o. La işte Kelax bi Tirkî vanê Xinis, Xinis de ameyo dinya û Xinis de biyo pîl. Mektevo ewelîn Xinis de dewê xwe de wendo, cuwa pê keyê înan bar kerdo şî İzmir. Û İzmir de Üniversiteyê Ege de Tirkî vun İletişim Fakültesi yani fakulteyî ma vac alaqa û hêna zaf kulturî şar ser o wendo. Cuwa pê 1987 de amo Berlin, Almanya. O wext ra heta nika Almanya de cuyeno. Ezelê Doğanay warê di qican o. O warê 26 kitaban o. Maşallah yew nuştox û cêgirayox zaf jêhat o. Heta nika zaf waran de xebat kerda. Ma belkî tek û tek nebizim ma no dereq de sohbet bikerê. La bi kilmkî ez vacî destpêk de warê kulturî şar de xebat kerda. Folklor ser o, ozantiyê ser o xebat kerda. Bi taybeti elewîtiye ser xebat kerda. Cinîyanê Kurdan ser o, mîyanê cemaatî Kurdistan de cayê cinîyan û tarîx de cinî ku meşhurî mîyanê cemaatî Kurdistan de, tarîx Kurdistan de înan ser o xebatê ey esta. Tabi o bi pêroyî edebiyat ser o û huner ser o zaf xebatî ey estî. Edebiyat ser o xebatî ey teorîk estî. O yo demo derg zî ders daya, dersî şîir û ey waranê edebiyatê bînan. Tayê kitabî ey zanîngehan de sey kitabî ders yenî wenden. Belê mamosta çîgo mi kêm verda, çîgo wazenê ilave bikerî esto? Kerem ke. Yani tenî kovarîk yani tenî peserokîk ma vet. Serra 1987 de ez ki aman Almanya o dem de tenê hevalan Berlin de dest kerd bi ci ju kovar vetene. Namê de Ozanî Gel yani Tirkî insan şikino vaco. O dem de wertê dina Şaturna zanî bî Kurdî xora Kurdî gotin wertê dina ma piya qasê 5-6 ser o kovar vet. Ora tepiya tenê hevalê ma ra biriyayî ra îna xo rê ju komel amade kerd. Ez û Mustafa Demir, Hasan Kuzu ma o kovarê xo ramit. Yani ma rena vetêne. Peycu naray xeylê dem kot werte, naray çağdaş halk ozanı yani hem demo ozanı gel şikime hin çağını tida zonuma o derext ez guriyone. A peycu televizyonu da guriyone. Qasê şeş ser TD1 Berlin'de ju televizyon bir Türkçe Deutsche Fernsehen yani televizyonu Türk Almanı teverte de o televizyon da guriyone. Ora tepiya şöyle radyo Mezopotamya'da guriyone. Qasê serrê mizonê ma uçka bername viraştêne. Demê verva Usarı bi nam bername me. Daha ora tepiya ki televizyonu Türko da rena. Yani e Türkî ne Kurdê bo xo yani o düzgün TV, su TV vayro xo Kurd bi. Ama Türkiye kerdene. Yine de guriyane. Kitabê xo ra to va ke 26 tenî kitabî, yani bi raştiya xo hîrê tenî kitabî mi ser ame nivîsnayene. Belê. Ma vajime ju Süleyman Zaman nivîsnay mi ser. No de no zerê nê kitab de dereqê ewk de dereqê hozanîna mi de yani helbestê mi çikê çikê nê pêniya xo dawiya xo çika çik nê ey ser nivîsno. No kî Newê Eylül, Üniversita Newê Eylül İzmir de doçent doktor Mehmet Yardımcı no qasê ponse rûpel o. Ê 26 tenê kitabê mi jû bi jû kulî analizê dîna viraşto ê ser nivîsno. Ma kî qasê 300 hevalo mi ser helbest nivîsnê. O Profesör Doktor Ömer Uluçay o titilê profesör hande nênivîsneno kitabanê xo ser têna doktor nivîsneno. Ê mi ser nivîsnay hîrê tenî mi ser ame nivîsnayene. Awa ra tepîya demê Berlin de jû çapxanê mi bî. Namê çapxanê mi Ozanca Yayınları. Uçkak mi xeylê kitab çap kerdi. Qasê 20 tene kitab çap kerdi. Ê kitabo ra tenê xo aniyarê o dem kulînê mi çap kerd yani qasê 20 tene kitabı kî hîn çapxanê mi ra veciyay. Yani vacî niya hondero jiyana xo ser. Jiyana xo ser çikîn me niya vajme. Belê me tabii hozantiyê to behsê hozantiyê to nikerd yani mamosta Ezelê Doğanay esas yani şiir nuseno hem Kirmanckî yani Zazakî hem jî Tirkî şiirî ey estî kitabê ey şiiran estî sege çigo me belkî sere de bivatanî ama ez wazena to ra bimusî yani Xınıs de jî çend dewê yani ku Kirmanckî qise kenî estî. Şima zi tede nê yani kam ca ra şî esas uca ra yî çend dew estî uca de o nê dew piyeray yo mintiqa de ciya ciyayî kam ca ra şî wazenê binê behsê nê Kirmancanê Xınıs bikerê. Yani ka Xınıs de yani Kurmanc û Kirmancî jiyana xwe piya ramenê. Ê dewê Kirmancî o ê ki Kirmanckî qesê kenê kêmî yani zêde çinê hetê ewk ser o estê. Hetê ju qeza Xınıs ya bîne esta namê daye çik bî o het ser o het ser o. Yani, Tekman. Tekman raşt. O het ser o. Ê Xınıs de şenikî Avdelo estê Kirmanckî qesê kenê yani dewa Avdelo. Ora tepîya dewa ma nême Kurmanckî nême Kirmanckî qesê kena. Yani ê dewanê ke ez nas ken hîrê çar tenî dew estê zonê ma qesê ken. Ê bîn kulî Kurmanckî qesê kenê. Elewî ama zonê ma xo Kurmanc o, Kurmancî qesê kenê. Yani şikîn hîn vacine. Çünkü ez hatanê mektebo yani beşinci sınıf var ya Türkiye de. Hatanê mekteb ewlin. Mektebo verên qedêna uçka ora tepe döre vecem yani des sere des yürü sere vecem işme İzmir. Tekilem hande bir deve de Çin'a yani vatuk şon İzne şon fettelinin ama yani uçka jiyana xu ne ramıtı jiyana mı İzmir'de ramıtı. Qası çevre sere ketka Almanya derine. Ama o hetê Tekman de xeli dew estê. Ê Xınıs ki giredayê Xınısî Heyran esto, meydan esto, Kazançı esto, ê ki Kirmanckî qesey kenî. Yani ju rêze seroyî o hetê Erzurum yani o het ser kunî, no het ma ser nêkunî. Dewanê ma hetê Vartoy seroyî. Belê. Belê, spas. Ma biyeme xebatanê to sero yani tu çi waxt dest bi nê xebatan kerdi, dest bi nuştiş kerdi, dest bi cigêrayîş kerdi o te to sinî dest ci kerdi yani verco tu bi na kovara Halk Ozanları dest ci kerdi on cuwa ver zi tu no ware de xebat kerdêne? Yani verdi ku ez ke ma ke ame İzmir raştî İzmir de ma dest kerd yani çira ki ma hozanı ra hes kerdêne. Yani her dem çê ma de xora ozan kasetî dina ma goş nêne ser. Ci ra hes kerdêne, o ra tepîya mi bi xo hêdî hêdî nivîsnay ama kitabê min o verên serra 1988 de çap bî. Yanî hetana a roce mi nivîsnêne, ruşnêne gazeto, rojnamo, kovaro, pêseroko ruşnêne cawo. Ama kitab hetan roce ewroyên amê. Zeke to va ke 26 tenê kitab hetan roce ewroyên çap kerdî. Karê xo kî yanî çar ser ez guriyone. Yanî çar ser ez guriyone. Verdî kuyo ma ke welat ra ame benê bandora çepê Tirko de bime. Septanê dira kî waxto ke çi nivîsnêne, çi wendêne, ra û rêça ma bîro bawerê me wet ser şîyêne. Biborîne. Peyco waxto ke ame Almanya, Almanya de kuyo o binê bandora Kemalizm ra ma xo xelesna ra, Endê tika daha heşê ma bi zelal, nara kî tekîliya ma bi koka ma ser amê viraştene. Zonê xo waştme bimusime, tarîxê xo waşt bimusime, çend û hunerê xo waştme bimusime. Êtka kî êdî hêdî hêdî mi dest kerd ci bi zonê ma nivîsnêne, kirmanckî, kurmanckî hurma hetodek nivîsnêne. Serra 1995 de ju kitabê ma amê çap kerdene, o kî Gula çi bikero bi lawlanki kurmancî vanê Gule çi bike bi stranî. Yani Tirkî kurşun neylesin Türkiye. O kitabê mi kurmancî û Tirkî amê çap kerdene. Yani ju pelga xo Tirkîye û heto bîn kurmancî yo. Ora dotî ki ez demê Radyoyê Mezopotamya de guriyone qasê serrê. Uçka rocê çarşemî bername viraştêne zonê ma. Ez şiyone Kurdistan de dewe bi dewe feteliyone. Ê hetê Diyarbakir, hetê Bitlis, hetê Mardin, hetê Dêrsimî, hetê Erzinganî. Uçka kam ki zonê ma qesey keno, ê kulî qeyd kerdêne. Ardêne bernameyê xo de çap kerdêne. Yani hîn zonser hîn guriyone ez. Şikî niya hande vajine. Belê, yani tu bi xo behs kerd, cuwa ver bi nameyê Hozanî Şar, yani Halk Ozanları Tirkî, cuwa pey Çağdaş Halk Ozanları, yani Hozanî Şar yê hewdem tu kovar vetî. Ez zana tu no çerçeve de zaf ozan nas kerdî û zafin de röportaj viraştî. Yani zafê înan sey Tirk yenê hesibnayen çünkü Tirkî yani vanê. İnan ra yani kam mesela tayê go zaf meşhurî û sey Tirk yenê hesibnayen esas û Kurdî wazenê behsê çend tenan bikerî yani. Yani serra neway de mi dest kerd ci va ke mi ju antolojî binivîsnîne no ozano ser. Ya naray mi qayt kerd kamcî ozan de mi röportaj viraşt kulî Kurd veciyê. Yani vajime Mahsuniyo, İhsaniyo, Zamaniyo, Şahturnawo, Emekçiyo, nêzo kamo kamo kulî xo Kurd ê. Mi qayt kerd ozano Tirk çin o. 32 piyayî. 32 tenê ozanî. Îno de peylîn yani röportaj viraşto. Werte de di tenê xo Tirk vecê. O jî kî yani biborîne gege xo ra vano ez Tirk one, gege xo ra vano ez Kurd one. O kî Gani Cansever. Gani Cansever, Ozan Heval. Gege vano ez Tirk one, gege vano ez Kurd one. Ju o mi birna ra va ki no Tirk o. Ju kî mordemo ku bîn, ê bîn kulî Kurd bî. Kulî Kurd bî. Yani nika kî ma vajime kuyo hetan serra 1960 70 o dem kulî Tirkî nivîsnêne. Yani Mahsuni Tirkî nivîsno, İhsanî Tirkî nivîsno, Şatino çira ki zonê xo nêzanê handî. Yani zonê xo ke bizantên bi zelaliyê înan nivîsnêne. Peyco ju kasetê İhsanî mi goş day ser 69 de bî. Yani belkî ew kelatiye bibone o dîrokte tarîxte. Uşka kurmancî vano, mi şivan ra va ki ya şivan to çandine de dest kerd ci to zonê kurmancî to stren va ki. Va ki 74 75 de. İmam va ki to ra şeş ser ravî İhsani wendo kaseti dest va ki ne çüyenin çüme verdi me. Yani evde. Hozanê ke ez nas ken ya raştî kulî Kurdê ama zon zanayene de çira ke helbest. Kamci zon o zon zaf gerek rind bizano insan. Yani zelal bizano. Çirek o kewetê nêbe qatê Tirkî ê ki vanê ma ozanê Tirkanî me ê ki çıqa yani xo Tirko ki biraştiye. Çıqa nivîsnenê binivîsnenê ê rena xo binê bandora Arabî ra xo binê bandora Farsî ra nêxelesnenê ra. Qayt kena zerrê Tirkî dina de xêlê Arabî xêlê Farsî esto xêlê Kurdî esto zerrê zonê dina de. E nika ê ma ki ma hêdî hêdî kerdo destçi. Yani ma vajime hona zonê ma ser etnografya zonê ma ama viraştene nêzanen. Bi zonê ma filolog esti çinê nêzanen. Ama zê to insanê jîr esti zon ser gurînê wazenê ravey berênê. Ê hevalo ser yani xebatê dina, kedê dina, emegê dina ser ma wazenime hêdî hêdî zonê xo bimusime. Ama teyna zon musnayene niyo. O insano ki xora vano ez Zazaki, Kırdki, Kırmancki, Dimilki nivîsnen, o gerekî zaf rind bizano zonê xo. Yani çekuyo rind bizano, fonetiğê dê bizano, nivîsê dê bizano, kamci herfe çıka mana dê bizano. E nika waxto ki hîn nêbî, ğelatî şaşê zafa. Ez bi zonê ma septanê dere cüret nêken nivîsnen. Va yahu ez filolog niyone, ez qe çî niyone. Yani no zonê ki hîn ewk niyo insan waxto ki çî ser nivîsna gerek bizano. Ez bawer ken ê ozano kul niyayo pe. Mesela vajime zamani. Zamani nika dest çikero. Yani xo Kırmanco. Dest çikero Kurdi binivîse ez bawer ken nêşkino binivîsno. Çıra ki her şeyde Türkî ser şuyenê. Evet. Yani problemê ma, problemê şarê ma, problemê hunerê ma belki bi Türkî şikino biyaro zon. Zon ma nêşkino. Lakin yani ma zanê nê ozan zafê inan nuştiş ra zaf wanenî yani enî eşkenî ziwanê xo biwanî yan na? Yani ma vajime naye ra qasê 20 serre 30 serre ravê a persa to raşt biye. Yani dengbêjodek esto no destê xo eştêne goşê xo vatêne hozanodek irticalen ya tamurcintêne vatêne ama nika hozanê nika hîn niyê hozanê nikayî bi raştiye entelektüelê mecburê çıra ki biwanê. Waxto ki nêwend xo yani fikrê xo hîra nêkerd teng manen. Waxto ki teng men nêşkino xo ravey berone. Yani her heqte teyna dereqê şarê xo de nê, teyna dereqê kulturê xo de nê, ê dünya gerek bizano. O dereqte ki mecburê biwanê, ê waxto ki wendî gerek nivîs bizanê. Nika ez wazen naye ra ju anekdotê xo to ra vajine. Evet. Serra 1993 de Berlin de Mahmut Baksi, Şivan Perver, Mehmet Uzun, ez ma çarê mina piya cuca de nuştime ro qesey kerdin. O dem Ararat bî. Yani o kafeterya Restoran. Ararat. Ya restoran. Mehmet Uzun ra pers ke mi va ke e birindar zoro ju roman nivîsno to roman wend ya nêwend? Ya va ke mi wend ê çê mi eştê çê mi veşna. Va ke çıra? Va ke ya o roman ju aşme de mi nêqedêna ya. Yani hîn ker û têwerte ra zon çî dibîno nika êma kî. Waxto ki tenê ege zon ke nêzanîse waxto nivîsnenê zonê ma o dem aqıl kuno têwerte yani nêşkina biwanê kî nêzana biwanê kî yani. O dereqte gerekina mesele ser zelal bê. Yani tu çî va ez texmîn kena Kurdistana Bakur de romano verîn Soro yo. Yani nê roman Mehmet Uzunî. Çünkü Soro romanê Birindar yani romananê Mehmet Uzun ra ver amo çap kerden o vila kerden. Vanî sinino çiyo falan o yuna hetta lakin yani no merdim gani vaco texmin kena yani Kurdistana Bakur de romano verîn o Soro. Belê yani miyan nê ozanan de yew tay yani meşhur zafê çi esto merdim to yo Davut Sulari. Yani Davut Sulari yani hetî Türkiye falan Türkiye de miyanê Alewiyan de zaf meşhur o ama ma zanî Zazayî Kirmancî Erzingan o û Kirmancî ji wendo. Heta nizanî tu belkî hina baş bizanî ez texmîn kena Davut Sulari yani şinî cem zi viraştenî. Yani tu wazenî binê behsê Davut Sulari bikerê çi faydeyê kulturê ma rê biyo yani Kirdkî çi nişto çi verdayo ewro tayê tornê ey estî warî mirasê ey vêjenî na xebat ra eger tu zanî behs bikerê wazenî. Ya Davut Sularî serra 1925 de ma xo ra bî. Çar ponc birayê çarê mene kozanê. Yani Haydar Ağababa kozano, o kozano, Müslümi kozano, işte Davut Sularî kozano. Nika ê kulî hozanê her zonê mak vatêne. Yani nê Aleviyo, heşê Aleviyo kenê têwerte dero. Ê Aleviyo kuyê Sunniyo reyna zaf onto septan de ra xo Kurd nehesibnenê. Yani o derexte ki çıqa destê dine ra yeno zonê xo nêwanenê. Ma vajime Davut Sularî zonê ma zaf rind zantêne, zonê xo zelal bî. Ama ê boyna Tirkî, ma vajime Mahsuni Kurmancî rind zantêne. Ama Tirkî, ma vajime çi zanê nika nêno min vîr, xeylê ozan estê niye. Bi raştîye zonê ma xo rindik zanê, şikînê tamur de bicinê vajine ki ama heş kot têworte. Mesela Davut Sularî vatê ma Türk mi. Yani o ju kasetî de vano koka mi şona resena Osmanlı, Osmanlı nêzo kalkê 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 min o. Ya çê to meveşî, tu Kurêşici ez Kurêşici. Ma mos mordem ju mi. Koka mi resena Kurd. Yani hîn o derek de heş têwerte de bî. Davut Sularî 85 de şî rama xo ser. Ya çeneka dê ki newa u dıdı de ewk de veşinê, Sivas de veşinê ebi de Sularî. Nika ê domanê dîna mirasê de ser wayir vecinê, wazenê ki strananê de, kılamanê de, nefesanê de, şiiranê de bowanenê. Ez bawer ken wertê dîna de tenê gengeşî esta. Ama Davut Sularî hîn hozanê de zaf xurtik niyo yani. Ma vajime helbestanê de ki insan qayt bikero ser biguriyo, analizi de virazone, qasê şiirê Meluli, qasê şiirê Hüdayi xurt niye yani. He ama na esta ki vengê merik, tamurê merik, dewe dewe feteliyêne, ca ca feteliyêne, icra kerdêne yani. O öteki kesbi yani. To vanê verê ha derezay to verê. To vanê Mahsuni Kurmanckî zan yani zanitenê ama herkes Mahsuni Türk zano yani tu vanê Mahsuni Kurdo yo yani insani herkes Türk zano. Ne insani Kurdo, Mahsuni Kurdo, çıra ki mı pers kerd, mı tey röportaj viraşt. Ma Mahsuni ra pers kerd, Mahsuni va ke ma Horasan ra ameyme, qasê 300 400 serre Dersim de mendime. Peyucu uçkara Gozart ra ma verdina ra şime Hatay ora tepiya şime Maraş. Ama kalık u bavki me kuli Kurmancı zantin ez nezanem. Ama septani derek ez zerre xo nêcin tike mı ra vaci tı Tırka an tı mı ra vaci tı Kurda. Ez zerre nêcin. Peyucu no o röportajek meyde virayişt Mehmet Bayrak guret kitabê xo va ke Mahsuni Kurdo yani nivisnayê. İhsani ki eşyoni çêdê Diyarbakır de bi ofis de bi çêdê. Eşyon uçka meyde röportaj o va ke ma Kurd me xora Kurmancı qesi kerdin yani me de o Yaşar Kemal eşyon çi Yaşar Kemal ek me de Kurmancı yani Kurmancı Kırmancı Kurmancı qesi kerdin. Kurmancı tabii. Ve kuri Kurdê ama wertê ku boyna Türkiye vato yine yazê Tahsin Saraç. Yani Tahsin Saraç Muşra o Kurdo herkes Türk zanoyu. Ora tepiya zê Cemal Süreya Dersimico Erzingan ra o herkes Türk zano. Çıra ki Türkiye nivisno. Zê çizana xeylê insan esto niya. Ne kenene ne wertê gel de zafa wertê şar de zafa me nas bi nastox. Yani ame nasnayene wertê şar de. Yani wertê üniversitede wertê entelektüeli daha de nene nas kerdene ama wertê şar de zafa me nas kerdene. Boyuna inak Türkiye battı. Septane dina ki herkes insan ki Türkiye. Bu raştiya dina tekiliya dina mı Türkiye teverti de Çin'e yani. Cumhuriyet düriyet. Yani ceniya de ceniya Mahsuni Fadima VC TRT 6 kurmancı qesî kurmancı qesî kerdini. Yani xora ayek vateni ez u Mahsuni ma mordemi jubun yani derezay jubun yani. Evet. Se Mahsuni beno Türk. Peycu lace api Mahsuni anku Berlin deru. Wadi anka Berlin deru. Hacı cırı kuçkar, wa kuçkara. Bere no baş be. Tıbbname Türkiye bunun sahibini arayan şiir yani şiiri ko wari xo gêreni yo xebat kerda. Yani çıra buna yo xebat to kerd yani te ve resay çı netice bina xebat? Yani ka dest kerdene Türk vaki yani derek karubarim ser. Yani edebiyatı Türkiye xeyle ser guriyone yani edebiyatı şari yani şari Türkiye yani Türk halk kültürü. Ê ser xêlê guriyone. Qaytê helbest kerdine, ma vajime jû wayir bine de nivîsneno, yew hozano bine de namê xo nivîsnenê. Qayt ken uçka Seyîdxan nivîsneno. Ora tepê jû kitab bîn de wanen qayt ken uçka kî Çiğli biliyor. Mehmet nivîsneno, Ahmet nivîsneno. Allah Allah ya no helbestê kam yo? Yani jû helbest jû piya nivîsneno. Çar ponc piyayı nivîsnenî, ne nivîsnenî piya. A mesela ser mi kinitayış viraşt. Mi qasê 50 tena helbest ser ez guriyone. 50 tena şiir ser ez guriyone. Disê wayır xo esti. Her jû helbest çar tane wayır xo esti. Tabi o xêlê pirsgirek yani xêlê gengeşî ser amê viraştene. Watu ki min tene insanı vakit to dame mahkeme zê Mehmet Koç zêdê vakit to da mahkeme to helbestin berdi şarê bin bir vatik idinani. Jü helbesta Yaşar Kemal esta. Hele ulaşa ulaşa ulaş benzerdi güneşe. O helbesti Yaşar Kemal o kitabı dedek esto. Mehmet Koç vaki no emino. Yan vaki çeto meveşu se helbesti tuyo. Helbesti tuyo se kitabı Yaşar Kemal de çifetelini. Peycu mu vaki hiniyorsa helbesti vaki ezel estodan mahkeme. Mu vaki çıra vaki to çantayne helbesti mi berdi de şarı bini. Mi vaki helbesti to niye? Kat ey Yaşar Kemal tu wayr veciya. Miseki vaki ey Yaşar Kemal tu wayr veciya. Qasê deqîn ya vine nezanit bersi de çi bidone. Peycu vaki ki avukatê mi yani parêzvanê mi vano ki Yaşar Kemal de dur vinde. Kat kat. Peycu ez şinu çê Yaşar Kemal mi cira vaki. Vaki niya niya o huya vaki emra dur vindiro. Arraştiya yani. Metro. Yani o kitap yine me nivîsna yani. Ma qasê de heftê ravê ju strana ju lauka Türkiye estamanu sallana ne kime de kin ettin giydin alları. He, böyle, evet. Uzak, yakın iken uzak ettin yolları. Ya a Fetheliyun ili çarteni gayrı da esti. Kayıtkeri Karaca olan ya. Kitabı Karaca olan da mı diya. Vizeri ki o hakikatçi Ali xora vane biz hakikatçi Alevileriz o heti ela Maraş'ın yüzü ela Kayseri. Evet. Uçka çarpmış tane insanı zaf namdar esti. Werti dine de ju ki hakkı esto. Mukayter o eşi Rama Hose, mukayter kitabı hakkı de ki hakkı seraman nivisinden. Hakkı namı xo kerducu. Hicraniyem der ki bakın halıma. Ya çeto meve şu yani ayıp o ya. Khası hirese sere ravi ama nivisne. Yani, evet. Yani o derek de guriyone ser. Çıra ki evet. Türkiye'de name dina çıko vato ki helbesti şarkı to wen klam strani şarkı to wen to dani mahkeme name di çıko etka gema telif hakkı telif hakkı telif vani name ev ki di çıko etka vani gema Türkiye'de vani Türkiye'de yani Türkiye'de name hünermend ame piyeser yo komel nayaro ez tehmiken ay takip keni yani name çi ez nizana tabii. He işte o komel mukat kerd öde galat yaşaş zafa. Yani ma vaj mesel fantoju klame wenda klame klamamına to şu uçka bi name xo qeyd kerdo ek bi name to ama ez qeyd ken kitabı xo de minare xasi çevre sere ravi nivisna to ona bir sere to wendo. Ez van memre şon uçka kenser raşt yani xeli Sesam sesam. Bawer sesam vani. Sesam niye? Mesam mesam mesam. Mesam mesam he tamam. Mesam mesam. mesam tamam. Nika madem tova came tizani yav yani klama zaf meşhur esta şarkışlığa düşürmesin Allah sevdiği kulunu. Deniz mahkemeye düşmüş avukatı olaydım. Evet Zülfü Livaneli wen tabi. Na klamız yani kam her belli niyo kama tina eseriz xebat kerda. Ez ita çi vacı? Zülfü Livaneli vatgo Ankara'da xo semedi Ankara'da İstanbul'da xo semedi ez tahmin ki Ankara'da xo semedi serok serok sereketiya belediye namzet nişan dabi. O rakibi ey çi bi? No nameye çiyo ne ver serok belediye Ankara bi. Melik Melik Gökçek. Melik Melik Gökçek. Melik Gökçek televizyon diva vatı işte komünist vatı anarşist tuyguna yo klam wenda inkar kerd va min wenda. Yani hak hikaye çi ya bi kilki ez behs bikim ma yerindi. Nika. Vato Deniz Gezmiş yê Sivas de ame guretene ju cênka kokime îna ser ju helbest nivîsna. Düşürmesin Allah sevdi kulumu gemekte çevirmişler Deniz Gezmiş'in yolunu. Ah nolaydım nolaydım okur yazar olaydım Deniz mahkemeye düşmüş avukatı ben olaydım. Niye ju helbest nivîsna. Nê helbest ruşna lacê xo rê. Namê lacê dî kî Doktor Şükrü Günbulut. Ê kî Ankara de wendêne. Yani Orta Doğu Teknik Üniversitede wendêne. Nara o dem de niya mektub ruşnêne. Kuy bi name mektub ruşnêne. Niya zey kay ewk çinî bî, telefon melefon çinî bî. Şükrü ano waneno qayt keno ki tede ju helbest esto. Deniz ser ama nivîsnayene. O dem Erdoğan Alkan Okçe'de dero. Piya nuştoro cuk Doğu Perinçek. Hîrê mena piya. Nuşene ro damur cineni. Damur cineni o helbest ke waneno ewk Erdoğan Alkan vano vindi ma naye rê müzik virazime. Peyuco hetê Sivas de Celaloğlan ju müzika de esta ama na müzika ki ma zanime a niye ju bina o müzik de a strane wanenê. Peyuco ê helbesti danê Halit Çelenk, Halit Çelenk ne danê Halit Çelenk, Halit Çelenk beno zerre de Deniz rê waneno. Denizlik vano zerre xo cêno vano keşke şima ma da, keşke ma darde kerd ora tepê şima çap kerd nika ana yani veneno zerre xo poyeneno. Peyucu da Deniz'i nê Erdoğan Alkan berdê Zülfü, Zülfü serra 1971 de veciya teber. Ame İsveç. İsveç'te 72 de ju kaset viraşt. Namê kaset Dedem Sultan. O kaset de no stran wend, no klam wend. Na lawuke wende. Peyucu zaf biye namdare. Bir bela tabii tabii ma piyerin goştari kerda Zülfü ra. Yani xêlê Türkiye'de biye namdar. Ama Zülfü Uçkan name ne nivisna? Yani na elbeste kamyo ne nivisna? Septane diyerek yine çarpıya bir vayir. O vayiro ju Mehmet Koç. Vayiro bin me kitabı xo de nivisne nika neni midiri ju dönem sultan. Cenki de Maraş yepi. A vayir vece vaki ne emin o. Nezo ju bin vece çartenin vayir vece. Peycumik nivisna ne vayirina helbesti filan cenka filan yani helbesti o dem Mehmet Koç Ermi Feteliya vakit odan ma ez İstanbul'da biyoni vakit odan mahkemen vakit çıra vakit helbesti mi to berdo doju cenke vatu e dao mitvak helbesti cenko toniyo to çuak nivisna no helbest vakit auto ponjre Nare zeri kitabı da o kesto. Çıra ki ma nivisnuj bunde öykük mü nivisnu ma vaki auto ponjde to nivisno se auto dıdı de zülfü se wanenoni. Yani tora hire serravi wendo no elbes. Nara teni vinet vinet vaki ne çi henin çino vaki. O derette ki o kaseti Zülfü Livaneli auto dıdı de wendo ya minareci evet. Mocere ruşna. Vaki katı zerret ki esto. O da o dem de verdra inda ez neden mahkeme çırak zülbi yani vayredeki. Acen gibi ama Werther Kası Daşim verdra ez İstanbul'da diyorum Cumhuriyet Gazetesi de Reneşi vaki ne emin o yani yok Mehmet Koç uçkacı röportaj verdi yani insanı helal mi yani. Bele ma vat ciniyan sero zi ciniyan Kurdan sero yo xebat kerd. Yani bi çi motivasyona tu no xebat kerd cay ciniyan tarih de tarih Kurdan de çiyo siniyo rol kay kerdo ewro sinino yani sıba sebeno çi wazeni no derexte finay tu çiyo. Yani ka teni heval vani nezo ma dest kerci ma cini kurdo sare kerd ders ama a mesela seres teni guriyone yani na raşt ya raşt niye Hücü mukayet ker ki diroki kurdo da bıraştı onu kitabımın diroki kurdo da cini hinni cihat esti yani insan şaş kunocu o şer şer çizin çomero yani o dem de demo verinde cini yani kurdo yani bir seroki devlete yani. Cini henin esti verti kurdo de. Yani teyna na roca sera hazar mevsu heştav çardı dest kerci cini sara berz ne ker. Yani cini yani kurdo bir tarihte bıraştı xeli kedi dina esto. Yani heti zanayene de Nesrîn Adîbe, Profesor Doktor Zara Ûsiv. Yanî qat ecênka Tirk e. Ma kurî van mekî Canan Karatay Tirk e, Canan Karatay Kurd e. Belê, Xarpêtij e tabii. Kalikê daye dest kerdo ci Kurdî ser guriyo yani. Ora tepiya ê ki biyê wayirê ma vajime reber yani yürüten yani biyê serokê komelê serokê dewleta Kurdo yani dewleta Kurdo kuyo otonom cawo ke kuyo. Defiye Xatun, Hevidat Xatun, Gaziye Xatun, Fatma Xan, Devlet Xatun, Şah Xatun, Meyan Xatun, Leyla İmret, Deliye Xanum Erdelani ki dewleta Erdelani de na cenke çanser serokatiya ê ra berda yani. Belê. Ora tepê warê siyaset de cênî Kurd o. Ora tepê edebiyatê warê edebiyat de cênî Kurd o. Şairê cênî Kurd o. Ê ki hunermendê muzîkê, ê ki opera, sinema, tiyatro, manken, ê cênîyê ki şervanê. Îno serî ki ê ki hetê İslam de kuyo zerrê olê İslam de biyê meşhur. Îno serî guriyone. Yani ino kitabê min uyo jü ki hetê dawiye de ki tenê cênî estê bi raştiye bi xo Kurdê ama Tirkî yenê naskerdene. Oya Aydoğan, Hülya Avşar, Yıldız Tilbe, Güler Işık, Güler Duman, Seher Dilovan, İclal Aydın. Yani nê kulî ki Kurdê ama her kes îna Türk zano. Yani o kitab de qasê 400 rupelo a mesela ser guriyone. Belê yani îtat belkî cayê niyo zi la ame min vîr Elewiyan de ciniyê ku yani wazifeyê dedetiyê kenî ma dedetî Tirkiya tabii de pîritiyê kenî estî yani. Estê estê yani ê ki estê çıra ki o ju kitabê min o ez a mesela serî guriyone 2000 de no kitabê xo min çap kerd Kızılbaş Kadın Şairler. No kitab de xeylê guriyone o zerrê nê de ez têna ju anekdot ma xo ser qesî bikêrine. Nika ez îk lacê pîriyone dev dorê dewê ma kulî Aleviyo bî. Waxto ki rocê Xızır amêne ma vajime aşma sebate de piyê min dewe bi dewe fetelnêne. Dewamak dewa Aleviyana yani talbê mak zafê dewe de kam pîrtên keno ma min pîrtên kerdine. Ma min niştêne ro poste birayê min kaleka daye de niştêne ro ci rê ew kerdêne zakîrên kerdêne. Ê Aleviyo de cêniyê ki vanê ma pîrme yani raw rêçe zanê bîr û bawariye zanê heşê xo zelal o a mesela rind zanê ê anatên kenê. Ha hêdî hêdî tabii kot binê bandora çıra ki Elewî coğrafya İslam de jiyana xo ramenê, weşiya xo ramenê. Kunê binê bandora İslamî o dereqte cênî ninga cênî tenê tepiya wancenê camêrd ravê vecinê. Bi raştiye zerrê olê Alevîtên de cênî camêrd çûyenên çin o. Pîrtên de cênîk pîrê, camêrdîk pîr o. Yani ewk niyo. Camêrd têna benê pîr, cênî çî benê çin o. Belê tu va Elewîtiye zana tu Elewîtiye ser zi kar kerdo tu ders zi daya tay komelan de. Yani no derheq tu çi xebat kerda û bi kimkî behsê xebatê xo bikirê û yo persê min a bîn esta. Ez zanî to no derheq de zi xebat kerda. Binate Elewîtiyê Kurdan û na Bektaşiyê de çi ferq estî? Yani ferqe esta da. Yani ferqe ma sevajime niya mesela kendine zelal. Ma vajime İslam de o nasnama pile nasname bini. Nasnama serine İslam'a. Nasnama bini de ma vajime Maliki, Hanbeli, Hanefi, Şafi, nezu no o kuli xora vanê ma Bısırmanime. Ama Şafi Bısırmanê, Bısırman kuli Şafi niye. Maliki Bısırmanê, Bısırman kuli Maliki niye. O dereqte wertê dünya de cudatên esta. Alevitên niyara. Yani Alevitên nasnamo serino bine de Kızılbaş esti, Rahek esta, Bektaşi esti, Tahtacı esti, Çepni esti, Kalenderi esti, name no xora. Ehli Hak esti. Hetê Dêrsim de Raa Heq estê, xora hîn vanê. Nika wertê dina cudatên çik a? Ê Alewîyo de ma vajime ê Raa Heq de şonê kuyê xo ra vanê Raa Heq. Alewîtî tirk ma ra vanê Alewî, ma xo ra nêvanime Alewî ya. Ma xo ra vanime Raa Heqî. Yanî Tirkî ma ra vato Alevî. Yanî bi raştîye Alevî xo ra nêvano ez Alevî yo. A Raa Heq de ana mesela esta. Wexto ke tu pîr a lacê to beno pîr. Bektaşo de çî înanên çin o. Bektaşo de weçîntene yena viraştene. Ma vajime Bektaşî tenê olê xorek nezdî yo. Ma vajime êdîna wexto ke Papa şî rama xo ser ê hewt tenê ewk estê. Yanî lêw Papayî de ê wertê xo de çînenê we. Kam ke Papa ra têpe kam ke bî Papa eğer cêbê Papayî de name çin o ê wertê xo de çînenê we. O ra têpe duman ewk ra vejîno çiko îs soba ra vejîno. Ew Bektaşî kî herkes şikino bibo Bektaşî. Ama herkes nêşikino bibo raa heq yanî endamê dê. Bektaşî de ti şona tirk be, kurd be, laz be, çerkez be ferq çin o. Şona bena Bektaşî, kuna raa dina, ra û rêça dina, bîr û bawerîya dina ser şona. O ra tepîya bena dewrêş, dewrêş ra tepîya bena halîfe, o ra tepîya bena baba, o ra tepîya bena dede baba. Yanî hîn hîyerarşî dina esto. Alevîtên de çî nenin çin o. Pîr yanî tenê kast, sîstemê kast esto. Pîr lacê, lacê pîr pîr o, lacê talib talib o, lacê rayber rayber o. Yanî nîya kast sîstemê xo esto. Bektaşîn de hîyerarşîyê xo bi cuda o cêro. Pêco wexto ke ma de destbiratên esta, ma şikimê zonê xo de vajime destbira, erebîk vanê musayîp, tirkî vanê yol kardeşliği. Mesela ma de destbiratên esta, Bektaşî de çin a. Ma de ma bi tekîlîye wirzenime ra sema, yanî ju ju nêbeno, hîrê, ponc, şeş, hewt hîn wirzenime ra, yanî tek bi tek. Îna de kî di di, çar, yanî cot bi cot. Yani zêhnê xêlê jûbûn ra ewk estê, cudatîn tê esta. Ama ê xo ra vanê ma alevî me, me xo ra vanê ma alevî me. Yani kimligo serîn de, nasnama serîne de her kes xo hîn dano naskerdene. Ama wexto kî tenê hîre qaytî ci kerd, tenê kûr qaytî ci kerd, tede cudatîn zaf a. Belê ma ma dima yewna yew bername esto rid ra zaf wext ma çin yo. Ez zana ti yanî kirmanckî zanê ma to bi xo zi va şîîr yanî nuştî. Ti çira dom nikenî, çira nê şîîranê xo sey kitab çap nikenî, çira ma va qet tu vate re nişawitî yanî vate re nişawênî. Belê. Ya ez anka birayê xo rê du teno şîîro biwanî, ju mi kurmancî nivîsno, ju kirmanckî nivîsno. Belê. Ama o derext de tenê ew kone. Yanî tirkî vanê pitîs. Ju zon yanî însan zonê xo zelal nêzano, wexto ke nivîsna no şîîr rê beno bêheyatên. Yani ez wazen wexto ke çî nivîsnen bi raştî zaf ew bone. Zaf zelal bone. Endî temaşvan qayt qusir mekerî, îna rê biwanîne qayt mi sevenê. Ey Dêrsim ser nivîsno. Belê. 70,000 însan ame kiştene. Tertelê Dêrsim se xo vîra kerî. Zîyaro, dîyaro kuyo pîştêne. Tertelê Dêrsimî se xo vîra kerî. Goynî bîya lasêr, bî goynî Munzur. Het nêkerd zîyaro, het nêkerd Xizir. Koyî deştî bîyê nê hal rê bêzar. Tertelê Dêrsimî se xo vîra kerî. Amey kîştene kokim, domanî, Kurêşic, Usivic, Alic, Demanî. Nêmend kesî de bavok û gumanî. Tertelê Dêrsimî se xo vîra kêr. Şabî tirk û tat û goynwerî. Kemer nêverda kemer serî. Kerd leteyî ma ra nêverda zerrî. Tertelê Dêrsimî se xo vîra kêrî. Ezelî na hardê dewrêş bêkes o. Reyê koto zerre no senî ters o. Bêrê wayîr bêne wayîr biperso. Tertelê Dêrsimî. Se xo vîra kerî. Yanî. Belê wala yani şiir zaf zaf weşa zaf mı girot yani zaf ez pê min tesîr biya yani ma wazenê ti dom bikerî. Ne kurmancî. Belê kurmancî zi biwane. Kurmancî sa evînê Mize behra dilê min ke ava wî çiqas zelal e. Evîna te dil perçiqand loma dilê min bêhal e. Ka tu ku derê mayî êdî werê dest bide min. Bêtemame ez çolê de va dilê min nal e. Ey evîna min tu çiqas min ji siya xwe dûr biavî. Te nêzik im dûr bikevim tu her hal min re navî. Sî ketiye ser cîhanê her çar tar alî her çar alî tarî bûye tarîbûna jiyanê de bo min re berbang û tavî. Min ser xwe daye vî rê eza min re bûye şekir va emrê xwe da riya te lê çi bikim te têr nekir. Sed car bibe car din didim qet çavê xwe naqirpînim. Ez bûme dîn mîna Mecnûn çi kir bi min tenê te kir. Ji heybeta va dilê min xof ket dilê şîr tirsiya. Mecnûn navê Leyla bîr kir çolê navê te pirsiya. Şevla rûyê te cîhan ket hîvî şerm kir ket paş ewra. Mem vî halê pê hesiya zîn dilê xwe qerisiya. Zeviya dilê min ferîk da Ferîgê xwe tim bûye zerd. Min hezar car zehmet kişand, derman nexwazim bo vî derd. Kî evînê neketiye, ew tifil in heyfa min tê, dema ketin ew qebirê, ji vî halî fedî kir erd. Bilbil çiqa bike qêrîn, dengê wî qet nare gula. Hekimokî derman neke, tesîr nabe bo vî kula. Ey rênaso werên bêjin, ez çi bikim lê çi nekim, vê derdekî bê derman e, dermanê dil tenê dil e. Zaf zaf spas. Ez digerim. Ez digerim. Kezaba min bûye parçe, dara emrê min pûr da, nema li min bax û baxçe. Biryariya evînê ew e, ji her tiştê bêhempa ye, ne ez jiyan bûm dinyayê de, kevira min tenê kurç e. Spas ben weş yani zaf weş bû. Peki tu kurmancî yani tu va dewê ma de hem kurmancî hem yani hem kirmançî amene qise kerden. Tu kurmancî yani qijetî xo ya da musayî tu cevap pe musayî. Dewa ma de yani dewa ma ya nika Seyid Xan dewa ma acayip bî. Zerê dewa ma de Laz bî, Gurcî bî, Ermenî bî, Tirk bî, Kurd bî. Kurdî kî ker bi dile tê o Kurdê kî no hetê dewe de bî kulî Zazayî bî yani Kirmanc bî. Zon ma qesî kerd. O kî hetê ma de bî kî ê kulî Kurmancî yani Kirdaskî qesî kerdî. Septanê dine wertê dine de bîme pîl. Ê nika di zonû piya musayî. Ê kî dewa ma de Kurmancî ê zonê Zazakî zanê Kurmancî zanê. Ê kî Zazayî ê kî Kurmancî zanê ew zanê Zazakî zanê. Yani zaf, zaf baş o. Ti na ma qalê xo ya peyîn vaci la ez wazena nîta de çî o bîn vacî ez zana ti Kureyşan ser zi xebat kerda to bi xo ji Kureyşijî. İnşallah ma no derheq yo bername virazi. O ma hêdî hêdî amê be penî bernameyî ma pê yo bername esto. Ez zaf zaf yani spas kena qalê xo ya peyîn vaci ma qedinenê. Ez zî spas kenem to rê heme kî hevalanî wayîrî çarpel rê. Persa min a dawîye yanî septanê şarê ma rê weşîye silametiye wazen, keyfweşîye wazen. Torê kî hîn ama yanî bi raştîye hêfê însan be jiyana însan be emrê însan be yena kî çira hetanî rojê ewrêne ma zonê xo yanî septanê xo ra van septanê şima ra nî çira zonê xo ravê nêbe tirkî nivîsna ando ti ko rê xizmetê kerde tenê kar û barê xo welatê xo rê şarê xo rê ama nika ma jî komel û nû amade kerdo. Hunerê. Cîhanî yanî Tikzerî ê te komel de re. Uçka wazen me êdî hêdî hêdî zon xwe ravê berin belkî kurso murso tîk bidin uçka. Persa min a dawî her kesî weşiye, rindiye, delaliye wazen. Şima ez kerdone meyman Septan Birik zaf zaf spas ken. Ez spas kena yew temaşakerdeyê ma yê êrciyaye Sadîn her tim ma temaşe keno. Çi pers kerdo vato Zazakî şiir çi ya? Yani Zazakî ma şiir ra vanî şiir, Kurmancî helbet şi vanî. Ma koma xebata ya vate zi yani no derheq de ma şiir yani girewto ma vanî şiir yani ma sevajî yani wina. Wetê Dêrsimicî lawik vanî raşt ya. Lawik şiir bi raştê xo ya. Yani lawik çi ya hêna zaf Tirkîya wê Türkî şarkı falan yani lawik bi müzik bena yani ti zanê hem zi lawik folklorik a yani şiir çiyo modern o edebiyato modern o. Ma şiir vato Sadîn zi zaf hêna spas kena. Ez ji to rê zaf zaf spas kena to ma nişkitî ti amey bî mêvanê ma tu ma yo sohbeto zaf weş o zaf doletî piya raviyerna. Ez embazanê teknîk rê Çarpel Medya rê hemûyan rê Ozan rê Newroz rê Kek Behdir hemûyan rê spas kena. Embazanê ke bi komentaranê xo paşta ma înan rê spas kena. Heme temaşakerdoğan rê zi spas kena û vana şandî şima bimano weş bimanên weşiyê de heta bernameyo bîn.